Keça Kurd kulîlka çiyanî, Pak rêhana nava gulanî. Qîza Kurd kulîlka çiyanî, Pak rêhana nava gulanî. Bejna zêra çawa tu reyhan, Çende bedew tu qîza Kurdanî. Bejna zêra çawa tu reyhan, Çende bedew tu qîza Kurdanî. كتسبية لبو سبية عشقة ويا هنا بحالة. كتسبية لبو سبية عشقة ويا هنا بحالة. كل الكوشاية كردستانة ورا رجدايا برهنانة. كل الكوشاية كردستانة بلا حبس وزنانة. كجا كنت وليل كچياني تاكري حناد نافا قلاني. قيزا كرت وليل كچياني تاكري حناد نافا قلاني. بجنا زراب شاوة ريحان چند بدو تقيزا كرداني. بجنا زراب شاوة ريحان چند بدو تقيزا كرداني. Keça Kurd kulîl ka buharê, Sêva sore ser binyadarê. Qîza Kurd kulîl ka buharê, Sêva sore ser binyadarê. Kes nikare wê bîne xwarê, kes nikare wê bîne xwarê. Keça Kurd kulîl ka çiyanî, Akrê henar nava gulanî. Qîza Kurd kulîl ka çiyanî, Akrê henar nava gulanî. Bejna zîrak çawa tu reyhan, Çende bedew tu qîza Kurdanî. Bejna zîrak çawa tu reyhan, Çende bedew tu qîza Kurdanî. Deng û hestê we sax be. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe îro mêvanê me dîsa ji bajarê Evînê, ji bajarê Qamişloka Evînê ne, Koma Pale, hunermend Hisên Omerî û hunermend Kadar Temê û hunermend Cemal Çeçan endamê Koma Pale ne. Ji xwe mêvanê min em bi xêr hatina we dikin. Spas dikim ji xêr hatina we dikin. Hûn çawan gelî hevala, hûn baş in? Mamoste Hisên, hûn baş in inşallah? Spasiya hevala dikin, karmendê wê gişa yek bi yek. Çi kesê li me guhdar dike, spasiya we dikim, çavê we yek bi yek maç dikim. Gelekî spas. Mamoste Kadar, hûn baş in û rehet in? Em baş in, gelekî baş in mamoste, hûn çawan hûn baş in? Sağ ol, Em ji xêr hatina we gelekî dikin, spas. xêr hatina karmendê me dikin. Ser Spas. serê ser çavên we hatine. Mamoste Cemal? Sağ ol. Belê, gelekî spas. Em karin, ji xwe em zanin yanî Koma Pale, hûn xwe yanî wekî hunermend jî wek endamê Koma Pale, yanî kurt û cewher hûn karin xwe bidin nasîn ji bo gel. Yanî Mamoste Hisên meselen em bêjin kîja salê Koma Pale ava bûyî, kîja salê wek kesayet tê naskirin, hunermendekî kevnar e. Ez bawerim derdiket di daweta dijî û di milê folklor dijî gelekî dagirtî. Lê em taybet em behsa Koma Pale bikin. Kerem kin mamoste. Rastî serî de Koma Pale teqrîben 8 sal, 8 sal nehat ava bûyî Koma Pale. Rastî komek kevnê şopî folklorî bi rastî heval beşin nû tên, beşin kevn dirin, guhertin çêdibe. Koma Pale teqrîben hema ket sala nehat teqrîben ava bûye. Komek folklorî kevnê şopî şorişgerî jî carna hebin, yanî dibêjin carê. Belê. Mamoste Kadar? Belê mamoste, kerem bike. Yani wek Kadar em bêjin, yani em bêtirî xwe behsa Koma Pale bikin. Yani tevlîbûna we kîja salê bû, çawa kom hat ava kirin, em bêjin. Kar xebatê we di hundirê komê de çawa ye? Bi rastî mamoste 2016 berî ez hatime vê bername we. Belê. Berî em gotî 2016 ez tevlî komê bûme. Kar û xebatê me baş e. Kar û xebatê xwe em dikin. Bi rastî îsal yanî em baş derketin, em derketin Newrozê, em çûn mizgeftê, em hatin Hîma Mestira, em çarê Nîsanê em derketin. Belê. Bi rastî koma me yanî îsal baş gelkî baş e. Mamoste Cemal? Ez jî wekî endamekî ji koma Pala bi rastî jî kêfa min gelekî ji endamê me re hat û kêfa min ji navendê re jî hat ji ber ku berî niha te dît wexta me stranek digot bi zorê bû heta me Newrozek me bi kar tanî dizî bû. Belê. Wexta navend ya kurdî çêbû bi rastî jî wekî ku wekî însanek nû Xwedî Teala bidê dinyayê. Ji ber vê yekê ez jî ev çar sal ez tevlî vê koma bûma. Û endamekî me jî me kêm heyf û mixabin ew bavê Ferîd got ew jî hazir bane gelkî baş bê tu sax bê silavê me jê re hene tu sax bê. Belê. Ka we çi stran hazir kirî? Ana bêtirê xwe îca gel em li hunerê guhdar bikin strana strana dirêzê de we çi hazir kirî? Karin xanimê bên. Kerem kin. Sax bin. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê. Çîçekê rewşa dinê tu soz nede yekî dinê. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê. Çîçekê rewşa dinê tu soz nede yekî dinê. Xanimê lê xatinê tu çilbiskî gula dûnê Keremka were rûnê wa gêr deyne ser qelûnê Xanimê lê xatûnê tu çilbiskî gula dûnê Keremka were rûnê wa gêr deyne ser qelûnê Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê. Çîçekê rewşa dinê tu soz nede yekî dinê Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê. Çîçekê rewşa dinê tu soz nede yekî dinê. Xanimkî bilo me yî bi şev û rol mala me yî. Xandara wê te'neyî û qusûrek bejnê têneyî. Xanimkî bi lomeyî bi şev û rol mala me yî. Xebera wê me'neyî qusûrek bejnê têneyî. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê. Çîçekê rewşa dinê tu soz nedê yekî dinê. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê. Çîçekê rewşa dinê tu soz nedê yekî dinê. Xanimê lê xatûnê tu çilbistî gula dûnê Keremka heqerûnê bena veberûnê. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçekê rewşa dinê tu soz nede yekê dinê. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçekê rewşa dinê tu soz nede yekê dinê. Wey hûn her hebin deng û hestê we sax be. Stranekê ev a key mamoste Cemal ev stran? Ev ya mamoste Aram Dikran e bi rastî. Rehma Xwedê lê be. Tu sax bê erê wela. Belê. Ka em vegerin dîsa deng û hestê we sax be. Yanî mamoste Cemal em ê bên cem te yanî ana armanca di avakirina komê de bi taybet koma Pale ez zanim di hundirê şoreş ê dihat avakirin. Belê rast. Yanî armanc jê çi bû yanî di damezrandina koma Pale? Ew bi xwe bi giştî çand û huner di dinyayê gişî de yanî bi rastî jî wekî tu bêjî hewiya însanê xwe dê xuya kirin yanî. Heker fers bin, heke tirk bin, heke kurd bin her keskî bi çand û hunera xwe û cilê xwe taybet têne naskirin. Ji ber vê yekê çand û huner dirûrî ye ji bo gile bi rastî. Belê. Yanî Koma Pale ji bo çi armancê Koma Pale çi ye? Hedef jê çi ye? Hedefê wê nake esasî me got komeke wekî gotî stranê filklorî dibêje ê kevin dibêje ji bo xatirê ev cîlê me yê nû got hewirê ji bo xatirê wa strana li bîra wî bê winda nebin bi rastî jî ji ber vê yekê ew stranê kevneşopî me tanîna Ser ziman ji bo xatirê cîlê nû. Belê. Mamosta Kadar, li vê derê yanî tevlîbûn di aliyê em bêjin te dît mamosta Cemal anî got em parastina çanda xwe bikin yan jî stranên xwe nî gelerî wek ciwan yan jî wek Tevgera civakê giştî yanî ew hewldan hene ku ku tevlî koma pale bin yanî erf û adatê xwe biparêzin di aliyê hunerê de. Stranê dengbêjî yanî. Walla bi rastî em dixwazin em dixwazin tevlî me koma pale bibin. Rastî bavê Ferîd Zeydan bavê Ferîd ew jî dengbêj bû. Belê. Birayê me jê re hene tifing ew jî bi me re tifing kir. Me re bû bi re piçkî wilo nesax e rewşa wî na nizanim. Belê. Nerehet e. Belê. Çi qasî tevli komê bibin baş yanî koma pale koma dengbêjî yanî folklor e folklorê me yanî tişî gelkî. Yanî ciwan li we temaşe dikin guhdar dikin dema ku derdikevin şahiya yan jî şevêrka wan li dar dixin. Guhdar dikin folklor guhdarkirin heye. Winda nabe folklor xweş e. Ka we çi hazir kir yana? Ma gotî huner yanî em bêtirî xwe ji strana guhdar bikin. Bala balê me kadar mawalkî bêje û piştî wê stranekî filklorî yê jor bêje. Nizam em li we guhdar in milet jî û gel jî li we guhdar e. Tu her hebi, tu her hebi mamosta Husên. Bijî bavê Hesen bijî. Hele Dêrsim, Dêrsim, lê lê delalê tlîka min e dêşê ji êvara Xwedê min ê ji berê ev lûbe lûbe. De tu wê bi xatirê Xwedê kê dermanekî ji tîka min re pêda kê ji xweydana berbiska nabêna ser cotê memika De tu wê zat zû ke ecele lê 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 delalê lê lê bela zû ba Tew tew belê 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 belê. Şeva bikeve nîvê şevan û pêda Ber serê te serzendê min î rebenî bi devê min lê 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 delalê lê lê ser hinarkê rûbayê. Hele Dêrsim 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 a min a belê lê Cizîre û Cizîra way. Cizîre û Cizîra way Saet û zincîra way Delala min wezîra way Saet û zincîra way Çavreşa min wezîra way. Wey te her hebi kader. Mîr Hesenê Batelî Mîr Hesenê Batelî Ebdek çima tu digrî delala min xelkê bêrî Ebdek çima tu digrî çavreşa min xelkê bêrî Cizîre û Cizîre way Cizîre û Cizîre way Saet û zincîre way Delala min wezîre way Saet û zincîre way Çavreşa min wezîre way. Nerdêşe nerdêşa way Nerdêşe nerdêşa way Şaşa etik pûşa way Delala min dergûşa way Şaşa etik pûşa way Çavreşa min dergûşa way Cezîre û cezîre way Cezîre û cezîre way Saet û zincîre way Delala min wezîre way Saet û zincîre way Çavreşa min wezîre way. Wey deng û hestê we sax be hûn her hebin. Tevda xweş. Ka em hebkî behsa kom Navenda Mihemed Şêxo bikin, kar xebatê we. Ji xwe berî em behsa Navenda Mihemed Şêxo bikin, Mehrecana Orkêş li pêşiya me li dar e. Mehre Festîvala Orkêş a Mozîkê. We hazirtiya xwe kirî ji bo mehrecanê ya na? Wê kî ji we bersiv bide? Ez ê bidim xwe Kerem ke mamoste. Ji me re gotin bi rastî ku mehrecana stranê heye û şirotê wê jî taybet ku lazim e straneke nû bê. Straneke ne û straneke folklor. Bidabit. Belê. Ew stranê me yî nû bi rastî jî me hezirî jê nekiribûn. Hebûn nego nebûn me hezirî jê nekiribû. Wext jî teng bû ji ber vê yekê em îştîrak nebûn. Ne. Erê wela. Lê jî em behsa hebkî kar xebatê navenda Mihemed Şêxo yanî kar xebatê wê çawa dimeş? Berî navenda Mihemed Şêxo bi rastî jî me navendek vekiribû li alî Qudûr me bigihîştê bîra tên zayê Belê, li Qebo bi. Qeboyê de bû. Belê. Li wê dê ew mamostek hebû mamosta Elî ew jî nuqta didê bi rastî jî. Û kêmeyê me jî hebûn di aliyê musîkê de bi rastî ji ber ku em neelî bûn nota. Vê taliyê şixulê sê çar heyva me li wê dê perwerde kir ji bo yê nota em pişkî baş bûn. Vê taliyê nûka î de wextê hevala ew navend tisê xwe danî ser me em hatine vê navendê. Belê. Erê. Wekî di we çi ha bername çawa dire mamoste? Mamoste Hisên. Bername xweş dire heta niha ya na? Dilê we yê? Xweş. Ê tamam. Kam li strankê di guhdar bikin? Em ê strankê ser Qamişlo bêjin. Kerem kir. Kerem dabî. Qamişlo çi qat û bihêrsî dijmin ji ber te timgêjî Qamişlo çi qat û bihêrsî dijmin ji ber te timgêjî Awirê te çi qat û jin tim fêdakariyê welêtî Awirê te çi qat û jin tim fêdakariyê welêtî Qamişlo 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 Tu bajarek pir hêjayî warê egîd û mêrayî Tu bajarek pir hêjayî warê egîd û mêrayî Sed silav min û te jî rêbera poyê netew Sed silav min û te jî rêbera poyê netew Qamişlo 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 Ev dem dema me Kurda ye bi aştî û demokratî Ev dem dema me Kurda ye bi aştî û demokratî Rêberiya rêberê me Abdullah Ocalanî Rêberiya rêberê me Abdullah Ocalanî Qamişlo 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 Bi fikir û ramanê xwe bû Zerdeştê her demî Bi fikir û ramanê xwe bû Zerdeştê her demî Em ê rêberiyê bikîn bo rohê lata navî Em ê rêberiyê bikîn bo rohê lata navîn Qamişlo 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 Wey hûn her hebin. Hestê we sax be. Mamoste Cemal ev stran ez bawer im nihe li ser Qamişlo. Ev zû de min gotibû bes kelîme jî ê min in û lehn jî ya min e bi rastî. Gotin û awaz maşallah stranekî xweş e. Te qeyd kirî ya na? Xwedê me qeyd nekiriye na walla. Çima wek koma pala qeyd bikin xweş e. Carekê min. Hem ser Rêbertî û hem ser Qamişlo gelekî naveroka wê jî xweş e. Carekê min li heştê Azarê Ji bo cejna jinê min got. Belê. Û ev cara du ye. Cara duyemîn tu li bernama xemla. Dîsa deng û hestê we sax be. Em vegerin ser mijarê menî hunerê. Yanî huner çawa dimeşe di vê fetrê de, di vê fetra ku em bêjin di şoreşê de. Baş e, nerînê we çawa ye? Rexne hene tune ne, kêmanî hene tune ne? Li gorî pêvajoyê yanî ku em tê di jiyan dikin. Wê kî ji we bersiv bide? Heval Hisên, heval Ez karim tişkî bêjim. Kerem ki mamoste can. Ez ne hevalê yanî. Bi rastî jî berî 5-6 heyve carkê civînek ji me re çêkirin li Vendê. Dîsa bû behsa stranê. Belê. Rabû min jî got bi rastî jî berê stran gelekî qîmetê wê hebû û gelekî jî cihê xwe digirt. Çima? Ji ber ku ji 23 salî û jêr de Belê. însanê me gelek umî bûn yanî nizanîbûn xwendinê nivîsandinê kitêb jî nedixwendin. Bi diriya stranê re û tembûrê re ew wek tarîxekî zemt kirin. Vê niha te dî înternêt zehf bûna û stran zehf bûna. Mutribê me jî maşallah gelek çêbûn her mal her malekî Belê. Hunermendek jê derketiye. Min îqtîrah kir li hevala, bi rastî jî gotina min pêk hat. Min got mesreh dirûrî ye û sînema dirûrî ye. Ji ber ku miletê me bi rastî jî ku bi çava bibînî û bi guhê jî hez bikê, çêtir e bi guh tenê hez bikê wê xweştir bê. Belê. Bi rastî jî çend mesrehiya dibînim dar dikevin û ez gelekî kêfxweş im. Mehricana Şehîd Yekta û hûn hazir bûn. Bi rast. Ka em çi stranekê din hazir bikin? We haz çi hazir kiriyana? Gulê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Gulê min çavê bele xwarê Gulê min pencerê meyze kir Gulê te li pencerê meyze kir Gulê min pencerê meyze kir Gulê te li pencerê meyze kir Gulê ya min bo Xwedê nekir Gulê ya min bo Xwedê nekir Gulê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Gulê hoynar bele xware Gul ez hatim rezê bavê te Gulê hoynar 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 Gul ez hatim rezê bavê te Gulê min çavê belem xwar Gulê min sê gulê diçandê Gulê hoynar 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 Gulê min sê gulê diçandê Gulê min çavê belem xwarê Gulê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Gulê hoynar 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 Gulê min çavê belem xwarê Gulê zerya xemla xwe li xwe kir Gulê hoynar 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 Gulê zerya. Ya xemla xwe xwe kir Gulê min çavê belek xwar. Gulê spî û kesk û sor Gulê hoynar hoynar hoynar. Gulê spî û kesk û sor Gulê min çavê belek xwar. Gulê hoynar hoynar hoynar. Gulê hoynar hoynar hoynar. Gulê hoynar hoynar hoynar. Gulê min çavê belek xwar. Wey hûn her hebin Stê wesa Saeta we tev de xweş. Gelekî spas. Stranekî xweş heval kadar. Ji xwe em bêjin stûna me çanda me stranê me nî gelerî ne. Kevne şopî bi rastî stranê gelerî hemî jî xweş in. Ji xwe ez bawerim 10 deqeman her hevalek mamoste Hisên em ê ji cem te dest pê bikin. Dawiya bernameyê tu dixwazî çi bêjî ji bo gel? Banga te ji bo gel? Ez ji bo gel di serî de ez serkeftinê ji bo wa dixwazim. Belê. Û miletê me şiyar be û miletê me çavî vekirî be û em spasiya wa dikin çi kesê li me guhdar dike çi kesê li me temaşe dike spasiya wa dikin gelekî. Gelekî spas. Kadar? Berê serî de spasiya karmendê me dikin texsîreke saeta we tev da xweş. Bi rastî milet çi qasî bi yek baş e. Yekîtî. Yekîtî yekîtî. Belê. Mamoste Cemal? Wallahî miletê me bi rastî jî tiyê azadiyê ye û ev firset û ev sazî û dest me ketine ê me yanî gereke em dest û dinana em dev jê neqerin bi rastî jî heta nefesa me dawî. Ji ber ku nema tiştê ku çû nema tê ewdandin bi rastî. Divê me weke gotî heval gotî mirov şiyar bê û bi rastî jî miletê me şiyar e jî bi rastî jî û mêr e û qehreman e û em ê bi ser bikevin înşallah serkeftin ya me ye. Gelekî spas ji bo hatina we jî dîsa bi bernama Xemla Hunerê wek endamê Koma Pale, Mamoste Cemal, Mamoste Kadar û Mamoste Hisên dîsa bi xêr hatina we dikin. Li vê derê em ê xatir ji miletê xwe bixwazin lê em berî xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montac Baran, spasî ji bo kontrol Lorens. Ji hetanî bernamakî de hûn bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn û koma pale û koma xemla hunerê bi strana dawî. Kerem kin. Tuzik li ser avaye, avil bin ya malaye. Tuzik li ser avaye, avil bin ya malaye. Bir nexweşe belaye, tuzik dermanê dilaye. Bir nexweşe belaye, tuzik dermanê dilaye. Lavik çûne banikê, keçik çûne tûzikê. Lavik çûne banikê, keçik çûne tûzikê. Dest avê te tûzikê, avê avê te navikê. Dest avê te tûzikê, avê avê te navikê. Tûzik li ser avaye, avê li bin ya malaye. Tûzik li ser avaye, avê li bin ya malaye. Pir nexweşe belaye, tûzik dermanê dilaye. Pir nexweşe belaye, tûzik dermanê dilaye. Çakılmaz tu çakılmaz, çakılmaz teve biri, ne ava biri, megeran dil aşiri, ne ava biri, megeran dil aşiri. Tozik ser avaya, avil bin ya malaya, tozik ser avaya, avil bin ya malaya. Bir nexweşe belaya, tozik dermanê dilaya. Bir nexweşe belaya, tozik dermanê dilaya. Pîrê rabû şipiya û gazî kiriye gundiya. Pîrê rabû şipiya gazî kiriye gundiya. Emaneta tûzikê tûzik dermanê hemiya. Emaneta tûzikê tûzik dermanê hemiya. Tûzik li ser ava ye, avil bin ya mala ye. Tûzik li ser ava ye, avil bin ya mala ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye.